Ev çaxê we xêr gelî temaşvanên têja hûn xêr hatin ber ekranê Laliş TV hûn temaşe dikin programaka teze bi navê Serxetê. Temaşvanên têja em bêjin weke eva programa çawa wek lîstikekî ye di kîjan de em ê pê rêça înternetê xeber din tevî merivan û dihe pirsa bine wana û em ê bivînin çika kê dikare bersivên rast bide pirsên me. Em bêjin wekî pirs dereqa her tiştiyan dereqa dîrokê dane, dereqa hunerê dane, dereqa zargotinê dane û wa îro programa yekemîn e. Em ê bibînin çika kê îro derketiye ser xetê. Ser xetê îro tevî me Torin Biroyan ji Rûsyayê ji bajarê Tambovê. Û em dest pê dikin. Ka werin em bibînin çika Torin Biroyanê cawa çend pirsê me rast bide. Tornê bira roja te xêr, tu xêr hatî ser xetê. Serçava, serçava me cûca me. Zayê programa nû bimbarek û pîroz dikim bilê. Tu çanî baş î? Saeta te xweş be, Xwedê ji te razî be. Baş im, tu çanî? Silamet î? Baş im. Em silavê xwe te re dişînin, em dîsa razîbûna xwe didin wekî derketî ser xetê. Ez te re bona qirarê lîstikê bidi, bîjim tornê bira, em bîjin wekî vê programê de em dê hev pirsa dine te û tu gerka bifikirî derheqa wan pirsê me de û bersiveka rast bidî pirsê me. Her bona çiqa te bersivê rast da aqa kara te hemîka. Hemî erê. Û em bîr nekim bêjim wekî çaxê ez pirsê dime te nîv deqê te heye tu derheqa wê pirsê de bifikirî. Tu hazir î? Erê. Helbet madê xwe neke ha. Na normal e birê min. Baş û em dest pê dikin erê. Pirsa yekemîn. Pez rengî kîjanî spî ye jê re çi dibêjin? Kîjanî spî ye. Wedê te diçe. Qerqaş, rengê qerqaş. Rind dişmîş be. Qerqaş. Peza qerqaş. Aferim te re, aferim te re. Pez rengê kîjan spî em jê re dibêjin peza qerqaş. Helbet, kevçe tu mezin bû tu gund derketî. Erê çam ne ne salî. De hema fikir newrdin wekî em gunda jî Vira jî dîsa ça tê gotinê. Belê ez îdî ez îdî bawer im wekî çiqa em pêş de herin tê waqa bersivê me zû zû bidî ha. Xwedê dengê te bibîse. Baş em derbas bin pirsa di erê tu hazir î? Kerem ke Mecû can. Belê. Kê nehîşt Mem û Zîn bigihîje hevdu? Mem û Zîn, Mem û Zîn. Ewa bi strana Mem û Zîn e. Ne tenê stran ewa destana Mem û Zîn da ji tê gotinê ha. Erê, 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 erê. Te xandiye ewa? Te rast bêjim gişt na birê min. Gişt na lê Merivek hebû, merivekî xayîn bû, kîjan nehişt wekî Mem û Zîn bigihîjine hevdu. Û navê navê wî jî ez bêjim wekî gelek strana da tê gotinê. Zanî ça kê nehişt ewa bavê Zînê bû çiqa zanim wekî nehişt bigihîjine hev lê Wedê te hate ser dawiya xwe û bersiva te. Bavê Mem û Zîn. Nav, nav, torin. Nav lazim e. Bisene. Strana şebe strana Şerîf Kayran da jî ew stran tê gotinê ya Mem û Zîna ce. Bekoy Evan. Aferim, aferim te rast da lê wedê te lê wedê te derbas bû ha te hevekî zû bigota wê herim biya. Erê te ev ê pelê çatê gotinê tê bibaxşînî. Lê ew Kevekî wan. Em bêjin wekî ewa ne bavê Zînê bû. Ne bavê Zînê bû. Na ewa ne bavê Zînê bû. Te vira şaşî kir û te wedê te ji xilas bû te bersiv rast em wê hesab nakin çawa bersiveka rast erê. Çawa bêjî birê. Belê, belê te me di pirs dane te, te cawa yekî rast da, cawa ya daş te rast da, lê nîvî da te rast da ha hevekî. Eyda. Baş, em derbas bin pêş da. Kerem ke. Pirsa sisiyam, romana Heciyê Cindî ya Lape Eyan, wede çû? Romana Heciyê Cindî. Romana Hecî ewa Te Heciyê Cindî xandiye? Ez te rast bêjim na birê min. Ez rast ne tiştekî ew em zanin çi bira ber temaşevanê me nexwane yan ev ev tiştekî çêkirî ye. Herê eva bi dil û can em bêjin ev ev çi bersiveyê me cû de pêşiya min ez. Torin wedê te çû ha 5 sîkundê te man. 5 sîkundê min en nizanim. Xilas wedê te xilas bû helbet te nizanî. Na birê min. Belê wekî tu şîreta min qebûl dikî ez te re bêjim wekî tu bixwînî gelek. Gelek romaneka xweş e, dîroka miletê me tê ya têlêkirinê. Gelekî romaneka xweş e. Fikrê wê jî gelek kûr in. Zanî romana Heciyê Cindî ya la pe eyan navê wê Hewarî ye. Hewarî. Hewarî belê em em wê xeberê ji gelek nav zargotina xwe de dine xebatê. Rast e. Rast. Çav bikin. Te nexwandiye te çaye bû te esa rast got. Aferin bona. Aferin bona ekî tu merivekî rastgo ya. Bilê min qadî qadî saet. Belê belê tu hazirî hilbet em derbazî pêş bin. Kerem ke kerem ke. Wes em derbazî pêş dibin. Haydî ber pirsên te hatine ortê de ha. Temêna binên lê zanebûnam çiqa gelo mezin e. Min ra jî ez dixwazim pê behsime wî yekî zanî. Yanî zanebûnam çiqa mezin e. Baş. Devra bihar e êdî xweş e zanî hewa xweş dibe. Rast e. Dibe cewa jî hewa xweş e. Bihar e gul vebûne. Stranek. Canê canê na vira ne ne wadê stran gotinê ye. Vira wadê ca pirsa ye û pirsa Kulîlka yekemîn ya buharê wa buhar de bîye ha. Wadê te çû. Quling Na, quling ew navê kulîlkê ye. Quling em dibêjin quling firîn, firîn dûr dûr lê kulîlk nikare bifire. Quling ew erê mesela. Kulîlka biharê Ra dîsa bêje lekî bersiva xwe dîsa min. Kulîlka yekemîn ya buharê. Wadê te hindik ma. Pê ha pê xebera qe ye ha. Xebera qe. Ha wadê te hate ser dawiya xwe tornê min. Me jî jere bîra min çi Şems. Ser zimanê min ne lê bîra min çi. Lê zarokê da hekî tu ne salî bû tu gund derketî neng bihar ved bû ez çû kulîlk tov dikirin. Erê erê ço. Wextê eydê jî kîngê na ne wextê eydê ew momêta kîngê em Eda wextê eydê na dawê de payîz e kingê diçûne dolîdangê dilîstin ser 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 evê kuçik lê tê lê lê dikev tê baş hevekî wadê te Hey tiştak em xar xer Erê baş kete bîra min em bêj kingê bihar pêş da dat em bêj teze bihar dat berf dieliya erê rasta kulî kew dibûn em bêj dîsa em diçûn em zarok gicikî top dibûn em bêj gunda Yan em bêjin serê çê tov dibûn. Îja wira ev quling dîsa min got quling. Gul gul ve dibûn erê lê navê wê ser zimanê min e. Ziyaret a evê rojê lê tê baxşinî bîra min da nîne. Tişt nake, tişt nake. Kulîlka yekemîn ya buharê jê re dibêjin qal çîçek. Tamam. Qal çîçek. Jê re dibêjin qal çîçek. Baş, pirsa pênce em pêş diherin. Kerem ke. Rojê de danê pêşê nanxwarinê re çi dibêjin? Wedê te çû. Rojê de danê sivê zû. Belê neng şebeqê radibî. Erê şebeqê radibî teştê. Radibî teştêya xwe dikî. Belê aferim te re, aferim te bersiva me rast da. Ji helbet te kifşe teştê hez dikî. Erê. Lê ez te rast bêjim ez ez saetanî da 11 12 paşê heşar dibim. Belê nexdê ew cete taştê em çap kin erê. Erê. Rast e keve keve ABD em bêjin çabra Rusya dibêjin. Lê hema hesab kin ça taştê. Belê belê tornê bira îdî te bersiva di pirsê me rast da ji pênca. Şikir ji mala Xwedê. Şikir em şikiriya xwe tînin. Em derbazî pirsa şeşa bibin erê tu hazir î? Kerem ke, kerem ke birê min. Belê tornê bira heva pirseka xweş e. Yanî tevê tevê zargotina me girêdaye ha. Kerem ke. Qîza apê re em dibêjin qîzap û wekî mayîn çi dibêjin qîzapê re? Tak, wekî mayîn erê qîzapê re erê femdariye dibêjin qîzap wekî mayîn wekî bînî ser zimanê nû ewa Dîsa tê gotinê yanê Brazya. Brazya min. Na, qîza apê. Brazya ewa qîza birê ye. A, yanê em bêjin qîza apê min. Erê, jê re çi dibêjin? Û di nava strana de jî em gelek dine xebatê û pey wê ha. Qîza apê min. Û wedê te hate ser dawiya xwe torinê bira, wedê te hate ser dawiya xwe. Ez qîza pa xwe re çi dibêjim? Erê ez xwe ez qîza pa xwe re dibêjim qîz qîza xwişka min. Na, wele ne rast e. Qîza pê re wekî mayîn ji divên domam. Ew tu gelek kûrayî de çûyî birê min. Tê tê bibaxîne ewa ewa min nizanbû. Belê, e, feqet feqet îro wekî wê tiştê em gelek kêm zanin, lê baret ew e pêşerojê de em ê hê bizanbin. Lê em hatine ser pirsa hunermendiyê. Tu hazir î pirsa hunermendiyê cewab me bidî? Hela kerem ke. Ker û kulik çûne şerê xalê xwe. Di wî şerî de çend xalê wan hatine kuştinê? Ker û kulik. Ax de hewî wî, ax de ha ê ha ê ha. Ora nîv deqî da tu nikarî wê stranê bêjî. Ez daje fikir newrdin ekî bêjim ez ez qe qe hîn nebûme. Rast ev meştekî baş e ke ez stranê nizanim. Lê meca ez te rast bêjim ez ê nikarim cawê bersiva te jî bidim. Lê yan yan şeş yan jî nehe. Yekî yekî bîje şeş yan nehe. Wedê da ser dawiya xwe. Bersiva te? Şeş, şeş xal. Belê, aferim te re, aferim te re rastî. Rast e? Erê, erê, rastî. Ew te zanibû yan hema asa te xwe ber xwe dexist got? Na na ya bext. Wele ya bextî bû. Ya bextî bû. Bextê te lê anî, zanî, bextê te lê anî. Rastî ji ker û şeş heft xalê ker û kulik hebûn. Erê. Heft xalê ker û kulik hebûn hingî çûne şer ser xalê xwe şêr yek hiştin bona loma wekî got sivê bira serşirîk nekine pesina nevêjin werdeka dê bêxaye bê xwedan e. Rast. Belê rastî sabû demê bêjin wekî ya bext bû lê te bersiva wê rast e. Eva sê pirs te bersivê wan rast e em te re serkeftinê dixwazin. Mecû can. Sê pirs dîsa mane. Kerem ke. Em pêş diherin. Kerem ke. Û we pirsa heşta. Kesê kê şikla çê dike jê re çi dibêjin? Kê şikla çê dike. De şikil şikil çêkirin yanê. Şikla yanê pê destê xwe şikla çê dike ha. A a a kê lê dike. Berê. Erê. Şikilvan. Şikilvan. Ne şikilvan ne şikilçî. Şikla çê dike. Serva çûm. Keko serva çûm lê ev pirseke. Pirseke pirseke. Pirseke hêştekî ve jî ya li vada lê ez. Tornê biram. Helbet. Vada gey zêdekî. Sew sew geytekî pênc deqe ve kez re dişmî. Ê mala te set em natîne de deqe jî wadê me têr nake. Anê formata program me têr nake. Helbet. Aha. Helbet ez ê ez ê bi dil û can bêjim ez nizanim. Qedar ji ser zimanê min jî. Belê ez bawer im kesek ji gelek temaşvanê me diqeme nizam bin bin. Lê ew feqet weke em nizanin. Kesê kê şikla çê dike Êzdikê jê re dibêjin şikilkêş. Şikilkêş. Ara ser zimanê min bû zanî. Deydi bes e, deydi bes e, ah bes e. Na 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 momêtek min xwast. Derbaz nabe, derbaz nabe. Got ne ne wexta min got şikilçî pera min dixwast bigota şikilkêş. Ê te bigota, ê te bigota. A rast rast e birêm. Îda çû, îda çû me çû. Pey neke. Hek tiştek dest me çe îdî pey nekeve. Rast e, rast. Belê te bersivê sê pirsê me rast daye û em derbazî pirsa neha dibin. Kerem ke. Çûyîna çiyê re dibêjin hilgêr. Lê paşdahatina ji çiyê re çi dibêjin? Bi xeberekî dibêjin ha. Hilgêr û Hilgêr ew çûyîne. Erê. Hilgêr çûyîne, hilgêr. Xalgêr. Navê de navê ne hewa. Heway na heway te ya bextî dibêjî lê ewa nebû ya ker û kuleka. Bas çûme ser zimanê Anglî nî da. Hilgêr. Berspêk. Te rast bêjim cîkî bîstibû lê bîra min çi. Oy oy oy. Torin tê pêr bigirî torin. Na te pêra nekin. Wadê ta sedawiya xwe û bersiva te. Bersiva min bîram dayîn Te çûyî çiyê? Çi zan? Erê ço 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 neçûme. Bibîne ew hingê buhar vedibû hûn diçûne çiyê? Hilgêrê. Erê. Baş hingê payîz diketê da, serma diketê. We koçê xwe bar dikir û we digot dagêr. Dagêr? Erê dagêr. Min re wê planê gotibûn ay wî xwedî lê bîra min çûbû ziyaret. Belê. Plan em ji de Ne pey nekeve de çû. Ev jî çû. E mana te tu zazê çû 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 hata kingê were. Çû. Na de em ê açıkekî em ê na em ê na bersivekî paş da bînin. Seva çi ez ez vî mekî tu bêjî wekî program hate dawiyê seva ya momenta ew ya ew memûzîn rast e. Min seva bav şaş Ay te tu ser wî guhê radzê toran. Oğlum tu ser wî guyê radizê tu ha hîviya me ya. Baş. Dewa em pirsa dawiyê bidine te erê? Kerem ke me can. Heca hemû êzdiya. Kî derê? Hema heca hemû êzdiya lalişa Nûranî ye ziyaret. Aferim te ra. Aferim. Aferim te ra tornê bira rastî jî ew ê pirsê her êzdîkek zane zanî. Me bona çi? Ew pirsa me programa yekemîn da çima balewa me helneda programa yekemîn de ew pirsa heca hemû êzdiya çimkî em bawer wekî her êzdîkek wê zanibe. Borcê me erê em ewê jî nizanibin ewê de. Belê aferim te re tornê bira ji deh ji deh pirsa te cawa çar pirsê me rast da. Tornê bira tu dixwazî pirsa pirsa du da ya bekoy ewa Tamam, Beco. Neco zanê em ça bikin werê ne min re ne te re em rast heval binê erê min min navê mêrik da em bijîya beko eban min ez min seva çi got bavê mem û ew ê bavê zînê çi min kes ez te rast bêjim ez pê şika ew ê ew ê stranbêjê kurda ew ê ew ê Şerîf Kayran Belê. klîpa wî heye ez pê nêta wî çûm rast e ne bave lê min ne ne min navê mêrik da da me cijon te xêr ey da Axir wadeyê te hatim ser dawiya xwe êdî. Dey da vira ça digo serkarê serkarê programê Baş. tu ça Em dibêj em za em xatirê te nakevin ji pênc be- ji pênc pirsa te pênc bersivê me rast da em serkeftinê te re dixwazin. Saeta te xweş be. Belê Xwedê saet. ge- gelek gelekî tiştek şabûne hema mala te hema te dûz nîvê pirsa cewab me rast da ha. Dîsa baş e, dîsa baş e. Belê tornê bira ser xetê hate ser dawiya xwe elbet çi bangawaziya te heye bona temaşvanê me kerem kem. Bona temaşvanên me zanî ça min hêca got ez dîsa dixwazim bêjim ne tiştekî wekî merî evê xeberê xwe bide giloverkirinê razîbûneke gelekî mezin e wekî Laliş TV heye razîbûneke gele mezin e wekî helal nîvê xebatkarê Laliş TV êzdî ne evan ber evan programa dine çêkirinê an binê ez hilme ser xwe rast e ez hunermend im sazbend im ji mala sazbenda me rast e ça tê gotinê me şîretê xwe hildaye ya lê zanebûnê de lê ça têxanê bi rastî ve gele tişt ez jî nizanim. Sewra jî ez dîsa dibêm razîbûneke mezin were wekî û nevê xebatê dikin me cû hemû kaman de laliş tê. Bira Xwedê saetê bide te, Xwedê bikim di pêşerojê de hunera te xwe hunera xwe de hê pêşkevî. Em te re serkeftinê dixwazin û dîsa dibêjin gelek razî ne derket ser xetê vê demê xatirê te. Malê ava ma xatirê te ji me cû. Belê gelî temaşvanên têja hate ser dawiya xwe programa Serxetê we îro dît torin biroyan ji ji Rûsyayê ji bajarê Tambovê ji deh pirsa bersiva pênc pirsên me rast da em gelek şad dibin wekî hunermendê me bersivên pirsên me zanin lê em zan bawer wekî di pêşerojê de torin biroyanê xwedê rast ke dîsa derkete ser xetê wê hê bersivên zaf bide me bersivên rast. Vê demê em xatirê xwe we dixwazin, em dibêjin bimînin xêr û xweşê de û bîr nekin wê bê roj kengê hûn jî derên ser xetê. Bimînin xêr û xweşê de hetanî careke mayîn ser laliştê bê.